Berhemê 50 milyon dînarên Iraqî gehiştiye ber destên wî û çaverê saxkirina wî ye di bazarî de. Hecî cotkarekê Şingalî ye, li Zaxo digel xêzana xwe bi hevpişkî li ser nêzîkî 100 donemên erdî zerzewat çandiye û gileyiya saxkirina wî di bazarî de diket. Heqê maybûnîna me dernakeve meha yek em tênê tê heta meha 10. Tiştî bihaye, kimyawa bihaye û bi Xwedê heke Tirkî û Îranî bin. We çi daxwazê ji hikûmetê? Ê bi Xwedê daxwaza me bes derê van gumrika bigirin me fer daxwazeke dî nîne. Bes Îranî û Tirkî nên. Ê di wan têne bi Xwedê nefsa filînayê nevê zivistanê sun kêlwa wan e bi 2500 dînarî bû. Heke bo wextê bi ecanên me kê sindoqê 4000 dînarî. Gileya cotkaran milmilaniya di navbera berhemê wan û yê Tirkî û biyanî de ye. Ji egerê înana berhemê biyanî, berhemê wan wekû pêtivî di bazarî de nahête saxkirin. Bi neçarî li ser cadeyê difiroşin. Vayek demit bêvene seherê saet şeşê heftê tê rabî heta nekî nîvrotî nav deyî. Nîvro dura dîsa heta nekî mexreb. Wî Xwedê 60 heftî meylon bitir mesref hal vî erdî çûyne jî. Qene bitir jî. Rêveberiya Giştiya Çandinê jî danana bacê li ser hindek berûbûmê werzî ji pêxemet saxkirina berhemên navxwe dizivrînin. Îdare Serbixwe Zaxo wekû diyar salane rûberekî berçav tête çandinê berûbûmên werzî wekû tamata û xiyar û filfil, bacan reşk ev berhemê te. Rojnama kişt û kalî salane ev rojname derdikevetin diyar diketin demê pêgehiştina her berhemekî kişt û kalî ew ê navxweyî ew cure berheme yan tête qedexekirinê yan jî baceka zêde dikevte ser da neyête hawirdekirinê ji derve. Li sinorê Zaxo ji egerê deşteka zor nêzîkî 10,000 donemên erdî ji bo berûbûmê werzî ji aliyê nêzîkî 400 cotkaran ve dihête çandin. Bi bihayê nêzîkî 50 milyon dînarên Iraqî li evê axê mezaxtîne. Ji pêxemet gehiştina berhemî, lê di demê gehiştina berhemî de û kêmiya harîkariya hikûmetê bi neçarî berhemê xwe li ser cadeyê sax dikin. Hesen Mihemed, Kurdsat News, Zaxo.